Senterê Herman ku dikevîte bakurê rojhelatê deşta Mosil niha zêdetir ji 500 êtîmên karesata Şengalê li evî senterî hatine tomarkirin. Hinek ji wan dayik yan bab hatiye kuştin yan bêserûşînkirin û hinek dayik û babên wan nemayne yan ku hatine kuştin bi destên çekdarên Daiş. Ev zaroye li bin çavdêriya şarazayên perwerda zarokan dihêne bixwedankirin. Di senterê Herman de çendîn jor hene ku beşekê ewan jora êtîman di gel dayikên xwe jiyanê lê diborînin. Ev ca li layekî xolên fêrkirina bîzey bo dayikên wan dihêne vekirin û ji layekê dî ve xolên werzişî û çendîn çalakiyên girêdayî bi xweşkirina rewşa zaroyan ve bo ewan êtîman dihêne vekirin. Ev 5 ezbiran in. Em tên dewra bîzê. Bî sebîliya min sadekê bikin em kuçkê xwe bieyşîn. û em xwe pêş bîra dikin. Ne zilamek ew ne tiştek haka êkî yanî Mewadek tiştek dama çi şixul bê em çi wî şixulî dikin. Ma gelê zehmet dîte, zehmeteka mezin e min dîte Xwedê ji bêjima te. Min nefsî va min çêbû, istiabî piştî me baz da no wîlada vê bû, va min rabû. Kurekê me bû, bavê wan Daiş bê û Xwedê bi sê sal in tiştê xweş min ji xwe re dîtî. Mirtahbûna min zalim çêbû, me di vê derê diya. Zû sibat bûm, ser dokan rakim pirç û macûnî wan tînim dinanê wan ez bim dinanê wan şo tên ez taştê didime wan ez serê wan iş dikinim ez bedilînim çine rewdê piştî ji rewdê têne cilkê wan bedilînin û çinînê bi rojê dixwin û leba dikin û dersê dibin û Berpirsê Senterê Herman dixwazî ji layenên peywendîdar û rêkxirawên nîvdewletî ku xwe li êtîmên Şengalê bikene xwedan ji ber ku di rewşeka gelek xirab de dijîn. Vê binayetê û vê xaric û em dema êtîma dikin demeka gelek geleka zeîfe bo me têt. Ez daxwaz dikim ji hikûmeta herêmê, ez daxwaz dikim ji hemû munezemata, ez daxwaz dikim ji hemû rêkxirawa ê civakî ê werin dema vê munezemê bikin, destê xwe bigine destê vê munezemê de bo dema van êtîma û ev êtîme jî ê karesata Şengalê. Di karesata Şengalê de bi hezaran zaroyên êzdiyan bûne êtîm û niha çend êtîmxanek hene ku jimareka kêm ya êtîman vehewandiye. Ev çende radigehînît ku wek pêdivî harîkariya êtîmên karesata Şengalê nehatiye kirin. Kawa Umer Dengê Emrîka, Deşta Mosil.